Doktor tu gelekî bi xêr hatî. Gelek spas xweş. Ser sera û ser çava tu hatî bo Hewlêrê û bo stûdyo li vê derê. Gelek spas bo te, temen dirêj bî înşellah. Gelekî spas. Te dît îro rêwresmên oxirkirina şehîdan hebû. Xelkê me gelekî xemgîn e, gelekî dilşikestî ye. Dest bi grevê kirine, dest bi xwepêşandanan kiriye. Bi rastî jî xemgîniyeke zêde li cadeya Kurdî tê dîtin. Xelk moral ji te werdigirin, tu çi ji xelkê re dibêjî? Destpêkê de serê malbatên me şehîda sax bê, serê miletê Kurd jî sax bê. Bêguman seraserî Kurdistanê ne Rojava tenê, seraserî Kurdistanê dilşikestiyek heye, dilxemgîniyek heye. Wa we heq e, yanî ji ber ku zarwê me ne, keçê me ne, şervanên me ne, wextê ku şehîd dikevin em pê têşin. Lê gerek em werine ser hişê xwe, gerek em xwe winda nekin, gerek em ji bîr nekin bê çi barekî mezin jî ser pişta me heye. Ez vo gotinê jî dibêjim ne ku wela ez wê êşa şehadetê jî nas nakim. Min berî niha ew êş xwariye yanî ez zanim bê çawa barê wê giran e, ez çizanim bê çawa dilêşîkî mezin dixê meydanê de. Lê gerek miletê me şiyar bê. Rabin, şiyar bin. Hêsrê çavê xwe paqij bikin. Xemgîniya xwe ber di dilê we de bê. Bere dijmin hêsrê çavê we nebînê. Gerek ew mesele ji me re şiyar bê. Em di şerekî de şikestin. Ew normal e. Lê hê mereke, em bêjin şerê giştî hê berdewam e ji bo miletê me li Rojavayê Kurdistanê jî yan seraserî Kurdistanê ji bo xatirê azadiya miletê me hê em berdewam in. Hê em karê xwe dikin. Rojhilatê Kurdistanê li dar e. Miletê me her xizmeta û xebata xwe berdewam dike. Ji ber wê yekê jî rastî em di şerekî de şikestin. Wawa tiştekî normal e di dinyayê de. Eger wek oldarek jî ez bêjim, Pêxemberê Xwedê Muhammed silavê Xwedê li ser di şerê xwe bi Uhudê de şikestiye. Eger ez wek kurdewarekî jî ji we re bênme bîra we Şêx Seîdê Kal di şoreşa xwe de şikestiye. Pêşewa Qadî Muhammed ku serokê yekem Cumhuriyetî Kurdistan bû şoreşa wî hate şikestin. Berzaniyê Nemir koçber bû. Yanî gerek ew hemû nimûne li ber çavê we bin. Lakin ewa ne ji we re got ez tebrîrê dikim. Yani ne ji min neyê şaş yanî fêmkirin. Ez tenê dixwazim sivkayiyekê bixime dilê we de, rehetîkê bixime dilê we de ku hûn karibin tecawiza we bikin, pêl êşa xwe bikin. Ev êşa hayî mezinî ku hatiye serê miletê me pêlê bikin ku em di riya wê de karibin herin pêş de em dîsa karê xwe û xizmeta xwe bikin. Miltî jî weke te li guhdar kir li nûçe û te bi malbata Amare re jî qise kir û sohbet dikir. Serê malbatê sax bê, cenaza wê ne diyar e lê dilê Kurdistanî ye tev goristanê ji Amare re ye. Ewa bere ji her kesî re bê diyarkirin şehîdên me Ne şehîd ne normal in. Şehîdê me ew xwîna ku di nîvê rayê me de derbas dibin ji bo xatirê ku em berevaniya xwe, xizmeta xwe, tekoşîna xwe, berxwedana xwe em berdewam bikin. Kurdno şiyar bin. Ava serê sedsala qîrîn û fermanên herî mezin serî miletê me tên. Çima heta niha hûn sax in? Ji ber ku moralê we neşkestiye, ji ber ku hêviya we neşkestiye, dîse jî îro pêl êşa xwe bikin, ji bo xatirê ku hûn karibin xizmeta miletê xwe bikin. Ji ber vê yekê ez ê ên me bîra we, dosta, hevala, bê hêvî nebin. Çiqa taplo li ber we reş bûwe, çiqa zehmetiyê hûn dibînin, bê hêvî nebin. Gandhî gotinekî wî zor ciwan heye. Dibê eger mirov perî wî na winda bûn, dibê tiştekî bi qîmet winda kir. Eger şerefa te jî winda bû, dibê tiştekî ku nayê tewîdkirin bi pera winda bû. Lê eger te hêviya xwe winda kir, te her tiştê xwe winda kiriye. Ya ku hiştiye ku miletê me, keç û xortê me hê çekê we û sîlahê we li milê we ye, xizmet û xebata xwe dikin, omîda we ye, hêviya we ye ku sibe wê tiştekî bo gelê xwe bikin. Ya ku hiştiye ku tu li stûdyoyê rûnê û xizmet û xebata miletê xwe bikê, omîda te ye ku sibe wê rojekî baş bi ji miletê te re. Ya ku hiştiye ez û xeyrî min bi sedan, bi hezaran, bi milyonan keç û xortê me xizmet û xebata xwe bo Kurd û Kurdistanê dikin, hêviya we ew e ku wê sibe tiştekî, guhertinekî bo miletê me bê. Gerek em şiyar bin, em wê daxwazê dijmin di xwe de cî neyênin. Ne bi deha ji me bikujin, bi hezara ji me bikujin, sirûda me ey reqîb, ey netewî ji me re dê diyar kirin, Kurd zindî ye, Kurd namrê. Îro li dema rêwresmê jî bi sirûda ey reqîb şehîd hatin oxirkirin û hatin veşartin. Diktor dest xweş li ser van hemû gotinan, bi rastî ez piştrast im 100%. Moralê geleka bilind kir û dermanê gelek birînan jî te peyda kir. Doktor, li aliyekî din te ew dîmen dîtin. Dîmenên gelekî dilêş bûn. Yanî cenazeya ya şehîdekê ya şervanekê ji qatê sê çar avêtin yê avahiyekê û di ser de jî gotin Allahu Ekber, Allahu Ekber. Wekî din bi navê Îslamê gelek Cenazeyê din jî şewitandin. Di aliyê olî de ev tê di bin çi navî de? Berî ku ez behsa aliyê olî bikim ez dixwazim tiştekî ji dûr de Tu zanî çima ez vê ez vê pirsê ji te dikim diktor? Yanî mixabin tiştekî din min dît gelekî dilê me êşand. Gelek kes dibêjin êdî em xwe ji Îslamê berî dikin piştî van dîmenan. Lewma nameya te li vê derê jî ji bo xelkê me giring e. Bêguman. Lê berî ku ez behsa vê xalê bikim, behsa vê nuqtê bikim û zê ecele jî behs bikim, ez dixwazim gelê me, miletê me sûdê bigirê ji wî tiştê wê sivkatiya ku bi şervana me kirin, ewa ku taca serê me ye. Ewa ku parastina rûmet û kerameta miletê Kurd kiriye. Gotinekî Şehîd Şêx Meşoqê Xiznewî tê bîra min. Demê ku dibêjê. Eger şehîdê we nebin, hûn di riya wan şehîde berevaniyê ji bo heq û miletê xwe bikin, yekî ji xwe bikujin, bi destê xwe, yekî bi destê xwe bikujin, bikine şehîd û di riya xwîna wî de berevaniyê ber heq û mafê xwe de bikin. Îro hova, çeta, keçeke me, şervaneke me û bi dehan keç û xortê me, şervanê me şehîd xistine. Gerek ew sivkatiya ku wan grûpên çete û tundrew û hovane bere ewna me neşkênê, bere ewna ji we re bibê moral, bere ewna bibê agirek bikevê dilê we de ku hûn karê xwe berdewam bikin, bere ewna bibê banzînek, dîzilek, mazotek ku hûn ser êşa xwe de bikin, hûn dîse karê xwe berdewam bikin heta ku hûn bigine heq û mafekî xwe. Ji ber vê yekê jî rastî di vî rewşa ku halê hazir em tê de ne, dîse jî ez wê daxwazê dikim, wê dawê dikim ji gelê me Rojavayê Kurdistanê ku piştgirtevan bin ji tevgera xwe yî eskerî re û hêza xwe yî şervanên xwe re. Eva xalek. Xala di duwa ew sivkatiya ku hate kirin, sivkatîkî ku temsîla çand û kultura wan kesên hovane dikir, bêguman ti carî temsîla dînê Îslamê nakî. We dînê îslamê rê nadê van karên pîsî xirab. Heta hedîsekî pêxember silavê Xwedê li ser heye ku di me re dê diyarkirin ku neha Resûlullahî anil muthla ew sivkatiye ku mirov bi xelkê bike. Ev tiştê ku hate rûda gelî kurda şiyar bin tiştekî wê bi dînê pêxember eleyhî selatû weselam nîne lê mixabin evna girêdayî ye bi hin bahweriyên hin kesên ku xwe destnîşan dikin wek musulman. Ji ber vê yekê ew gêncê ku îro heger te mesajek te got wela dibêjin ema ne musulman in, di nerîna min de ew nerî kesek şaş in, win di rêka xelat de dimeşin, win gerek bizanibin ku dînê îslamê li pişta we ye ne li pişta wan kesên hovane ye. Di cihê we di dînê îslamê de heye lê mixabin cihê we di nav civaka musulman de nîne. Gerek em wê ferq û cewaziyê em bixinê de dînê îslamê cuda ye, we fikr û raman û praktîka musulman e bi rengekî dî ye. Cihê me wek miletî kurd di dînê îslamê de di bahweriya pêxember Muhammed silavê Xwedê ser de tam 100% heye lê mixabin eva serê sed sale û bêhtir e cihê me di nav civaka musulman de nîne we her tim wan kesên hovane dijminê miletî kurd bin ew hêzên ku îrade û qerarê civaka ereb, civaka tirk, civaka faris musadere kirine ji bo xatirê ku wan kar û fi'lê way berberî, hovane tebrîr bikin, bidine meşandin, bidine qebûlkirin di nav civaka xwe de perdeyekî îslamî lê dikin. Lê gerek ewana me nexêre di fi'lê de, gerek em bêhtir bihêlê ku em bêhtir xizmetê bikin, bêhtir kar bikin, Berî gotê berê xwe bidê dînê îslamê were gazna xwe ji murşid bike wek mamostekî tey ayînî weke kesekî ku xwe bi navê şêx û mela destnîşan dike berê xwe bide murşid gazna xwe ji murşid bike bê çima heta niha te nikariye ti xizmetekê bikê ku di dînê îslamê bikê xizmeta kurdewatî ye ew gazna tey heq e. Belê. Te got em nekevin reddit fe'l. Rojavayê Kurdistanê tu dizanî pêkhateyên cuda lê dijîn. Her tim jî bi hevrejiyana xwe tê naskirin. Şîreta te, daxwazê te ji gelê Kurd, ji tevgera siyasî ya Kurdî û ji. Ragihandina Kurdî jî çi ye diktor? Bêguman di tevgera me siyasî û hêzê me eskerî şiyarî wê planê ne. Belkî daxwazê dijmin in jî ku miletê Kurd bikişêne red fi'lekî praktîkî de ne tenê hema ziman yanî bikevne fi'lekî de ku bidine diyarkirin ku dijminatîk nabeyna Kurd û Ereb heye wek di netew û ewa tiştekî ne rast e. Ti dijminatîkî me wek netewa Kurd li gel netewa Ereb nîne. Dijminatiya me li gel wan hêzan e ew ê ku bi navê Ereba xwe destnîşan dikin yan bi navê Tirka xwe destnîşan dikin ya bi navê Farisa xwe destnîşan dikin. Ti carî dijminatiya me wek milet bi hev re nîne. We di Rojavayê Kurdistanê ti jî baştir min zanê yanî em bi hev re jiyanekê dikin, jiyanekî hevbeş dikin. Dema li wan qewimî jî me deriyê malê xwe ji wan re vekir. Bêguman. Kurdin, Erebin, Musulmanin, Îzîdî ne, Xiristiyan û Mesîhî ne, Turkmanin, Ermenin. Civaka Rojavayê Kurdistanê civatekî hevbeş e, gelek pêkhatiyên cuda jî tê de hene. Pêwîst e em şiyar bin ku em nekevne wan xefkên dijmin de ku dijmin hewl didê me bikişîne. Ji bîr neke nalî nesîtekî bin me bîra te û bînin bîra dost û hevalên ku li me guhdar dikin destpêka şerê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ku dest pê kir, şerekî mîdyayî bû, şerekî îlamî bû, tecrîşek hate kirin ji bo xatirê tebrîrekê dike û mixabin oldarên xwe mêjî gemar û tundrew jî anîn ku dane diyarkirin Kurd mulhid in, Kurd muşrik in, Kurd kafir in, Kurd kesî qebûl nakin, Kurd dixwazin parçe parçe bikin. Ew yanî em bêjin tecrîşa îlamî ya mîdyayî ku kirin ew Destpêka şerê ku hate kirin li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê îro jî wekî ku niha destpêka nûçeyê xwe de te anî ziman haziriya şer ne bi divê ku mezin bin jî li derdora Bendava Tişrînê û li Dêr Hafirê û niha jî hazirî tê kirin heta min hin vîdeoyê wan dîtin hin şêxê wan e hin melayê wan e tehdîda jî didin miletê me we dawê bi qaşo bi wî rengî dibêjin dibê aqilmend û kesên zane û hekîm di nav hesedê de nav qesedê de ke xwe vekişênin ji ber ku kurdê qenc na li nerîna wa de ew kesê ku xayîntiyê li gelê xwe bike ew kurdê baş kurdê qenc kurdê ku em bêjin birayê wa ye ew kesê ku wê xayîntiyê li gelê xwe bike ji ber vê yekê rastî pêwîst e jî ku em şiyar bin em nekevne wê xefka dijmin de we ewna ne çanda kurda ye ewa ne çanda kurdistanî ye we di heman weqt de jî ez zan dikim Yanî cenabê Serok Mesûd Barzanî daxuyaniyek da xuya kirin ku li Herêma Kurdistanê nabê tecawuzek li ser wan kesên ku sivîl in baz dane ji wî şerê ku li Sûriyeyê çêbûye û hatine hewara xwe avêtine Kurdistanî ye. Zemanekî de yan jî heta niha jî em dibêjin filan kes dexîlê filan kes e xwe avêtiye mala filan kes ew kesê ku xwe tavêjê dexîla te ew kesê ku xwe dikê bextê te de tu bi her awayekî Wî kesî diparêzê. Ayeta Qur'ana pîroz jî me re dê diyarkirin, Wela teziru waziratun wizra uxra, kes narajê gunhê êdî em ne ew kes in, miletê Kurd ne miletekî hovane ye ku întîqamekî bê sînorî li xelkê bike. Aya pêwîst e her kesekî ku Sûrî bê li Herêma Kurdistanê sivkatiyê bi pirsa Kurdî bike, sivkatiyê bi şehîdên Kurda bike, sivkatiyê bi heq û mafê Kurda bike ku em şîkayeta wî bikin, em wî bidine Dadgeha lê bi rengekî ku em rabin temîn bikin seraserî Herêma Kurdistanê ku em bêjin Erebên Sûrî gerek em heme em întîqamekê, tolvedanekê ji wan bikin ewa tiştekî ne rast e ji ber wê yekê ew peyama ku cenabê Serok Mesûd Barzanî da cenab yanî peyamekî û daxuyaniyekî hekîmane bû. Ji xwe min dixwest ez vê pirsê ji te bikim lê te bersiv da vê ku ez bikim ji ber ku xelkê Başûrê Kurdistanê jî li vê derê gelekî ji te hez dikin û gelekî bi gotinê te dikin û guhdariya te dikin. Spas bo vê peyama te jî bo wan. Spasiya te dikim diktor ku tu mêvanê me bûyî li stûdyo. Temen dirêj bê xwişka Nalîn. Spas bo te, spas bo qenat Lewra û karê we ku xizmet û xebata we ku we kir. Bêguman wextê ku ez ji we re spasî bikim Hûn erkê xwe dikin. Hûn jî Kurd in di dawî de her hûn zaro û keçê Kurdan e. Lê pêwîst e ji bo xatirê ku em piştgirtiya hevdû bikin. Pêwîst e ji bo xatirê ku em moralê hevdû hildin. Ez jî dizanim ku hûn keçê me di kanalên Kurda Kurdistanî de xizmetekî gelekî mezin kirin. Em bi xizmeta we serbilind in. Ji ber wê yekê spas bo we jî. Gelekî spas bo te. Gotinên te zêdetir me han dide ku em karê xwe baştir bikin û erkê xwe zêdetir bi cih bikin. Her serkeftî bin ya Rabbî. Gelekî spas bo te.